Pirsê kampanyên Rojavayê Kurdistanê Şêxmûs ku dê ji Hesekê di gel me de bit. Gelek spas bo we hîn di gel me de ne. Li destpêkê metirsî gelek bûne ji bo ku ew kempe ji kontrolê derkevin. Nûke bizanim ka çi zanyarî li dev we hene, rewşiya çawa ye hîn weke rêveberên kampanê Rojavayê Kurdistanê vê rewşê çawa kontrol dikin eva li ber destê we heye? Deng tune deng. Berêz Berêz Şêxmûs eger dengê min bigehte te bi taybetî jî behsa rewşa kempa bikim yên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî ku hîn Hesekê jî di gel me de ne weke rêveberê kempên Rojavayê Kurdistanê Şêxmûs Ehmed gelek spas ku hîn di gel me de ne. Metirsiyên li ser kempan û bi taybetî jî rewşa endamên rêkxistina DAIŞ'ê ku berê ji aliyê we ve hatine kontrol nûke çi astekî de metirsî li kîj kempê zêde hene? Yanî kampên Hol ji xwe ji ji rojeva me derket, ji bin serweriya me derketiya di bin destê van grûpên tendrew de ne. Ji xwe metirsî li ne tenê li ser herêmên me, li ser Rojhilata Navîn û heta dinyayê heye. Çunkî ev DAIŞ yanî dixwaze ew tola xwe, heyfa xwe ji her kesî ku li dijî wan şer kirî û dewleta wan tune kirî. Ji xwe kampa Hol a herî metirsîdar bû. Hejmarekî berfireh him Iraqî him Sûrî him jî beyanî. Ana bi rastî hewldanên wan grûpa xwe di nav xwe de revandina kesên beyanî. Xwe evaya hat yekî jê dibê Ebû Mis'ab el Misrî ew di nav grûpê çekdar de bû ji xwe di nav firqa 82 de ez bawer dikim. Ew ê ku DAIŞ direvandin kesên Ozbekistan kesên kesên beyanî direvandin. Kampa Kampa Roj xwe ana ew jî di bin serweriya Rêveberiya Xweser Hêzên Sûriya Demokratîk de yî. 2250 kesên beyanî tê de ne. Ew beyanî ji her kes yanî ji her welatî ye, ji welatên Ereba heta welatên ecnebî de yî. Ji ber wê jî bi rastî metirsiya wan li ser civaka navdewletî tevî heye û ev ev metirsî jî gihaye asta wek dibê xeta sor. Ji xwe vaya di rapora îstixbaratê Iraqê jî derket Heyderê Şetî ez bawer dikim digot di berê dema hilweşandina rejîma Beis 10,000 DAIŞî hebûn wek şervanê wan ana bûyî 8,000 dî jî tevlî wan bûne bûn 10,000 û ev metirsiya wan li ser Iraqê jî wê hebe. Ji ber wê jî malbat û û em bêjin çeteyên wan ê ku zindana de bûn ya şaneyê wan ê ku veşartî bûn îro teve eşkere bûye û metirsiya wan bi rastî li ser herêmê giştî heye. Baş e. Hewlên hewlên DAIŞ'ê ev şaneyên nivistiyên DAIŞ'ê yan jî grûpên terorîstî hene ku berdewam hêrişî wan kempan dikin evên nû ket bin destê rêveberiya xweser ve ku ew yanê kempe yan jî heta zîndan jî ku yên metirsîdar in bêne şikandin DAIŞ'î yan jî endamên rêkxistina DAIŞ'ê yên berê ku tê de bêne revandin berev navçeyên dî ve bêne birin. Hêriş hene yan jî nînin? Yani rast e. Hewldanê wan ranewestiyayî nehatî sekinandin. Hewldanê wan ev e. Yanî ez nimûnakê bêjim, destpêka êrîşa li ser herêmê me hat kirin. Tedî ev bi Sûret el Fetih dest pê bû. Wevaya ji Wezareta Ewqafê Sûrî fermî çawa girt wek tê bîra we li Iraqê dema êrîşî herêmên Başûrê Kurdistanê salê 80 de Sedam Hisên bi Sûret el Enfal dest pê kir eynî ev e. Dêmek evaya dide nîşandan evana grûpên tendraw in. Heta wezareta wan, hikûmeta wan fermî tendraw e. Û digotin armanca me jî destpêkê de vekirina zindanên ku çeteyên DAIŞ tê de yî. Her wiha kampên ku malbatên çeteyên DAIŞ tê de gerekî ewana destpêkê de bên vekirin. Heta ana hewldanê wan vî rengî yî. Ji xwe yekî çetak ser çetakî bi nav û deng e. Cerbê Madar el Esad evaya ji xwe fermiyeta wî di nav vê hikûmetê de heye wek serokê eşairê Cezîrê tê naskirin. Dibêje gerekî em deriyê Sêmalka bigirin û demek deriyê Sêmalka bê girtin wê çaxê. Ew kampa roj jî êrîş li ser çêdibe û wan malbatan jî xelas dikin. Ji ber vê ev ev hikûmet, ev grûpên tendraw bi rastî heger ne bi navên DAIŞ lê eynî îdeolojî fikir bi temsîl dike û Şam îro paytexta Benî Umeya ya ku çawa hemû pêkhate, hemû miletên ku hebûn tevî qebûl nekirin. Gelek spas berêz Şêx Mûs Ehmed berpirsê kampanyê li Rojavayê Kurdistanê hîn ji Hesekê di gel me de bûn. Spas bi we.